جیر کمیته بچکرین او سیاسی کرینه در روژا دوشمه لقصر سرکوماری لبیشتپه بنونرین وزارت او سازیان را و بجوه ده پایین کو کمیته نونرین هر وزارت او سازی کو دو کمیته چاوداری کرن کوردیناسیون او بجی آنینه ده پیشبینی کرن دناوا خود بگره کمیته بچکرین او سیاسی کرینه کو جهیلا قانونا چارچوبه و هاتیه دامزراندن عبدالله öcalan جی ده وکی تعهد دوی کمیته ده جی بگره پیواژویا چارەسەریە پرسگرێکا کورد کۆ di 27 سەباتا 2025 de bi banka Abdullah Öcalan dest pê kiriye êdî ketiye merheleyeke nû û girîng. Xwe pêwîst e bi fesehkirin wê heyê xwe feseh bikin. Qanûna çarçoveyiya xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî ku ji duwazdema deyan pêk tê di dehê tebaxê de di desteya giştî ya meclisê de hat qebûlkirin. Bi qanûna çarçoveyî di dîrokê de cara yekem pirsgirêka Kurd ne di çareseriya ewlehiyê de lê di çareseriya hiqûqê de hat nirxandin. Piştî ku desteya ewlehiya neteweyî da xuyakirin ku PKK bi temamî hatiye tasfiyekirin û çek hatiye berdan, ev daxuyanî di rojnameya fermî de hat weşandin. Di nava şeş mehan de yên ku şertê wan guncavin dikarin serlêdanê bikin û ji vê qanûnê sûd wergirin. Jêr komîteya bêçekkirin û siyasetkirinê ya ku ji hêla qanûna çarçoveyî ve hatiye damezrandin, dê roja dişemê 24 Tebaxê li Beştepeyê bicive. Tê payîn ku komîte nûnerên her wezaret û saziyeke ku di komîteya çavdêrîkirin, koordînasyon û bi cih anînê de tê pêşbînîkirin di nava xwe de bigire. Her wiha hatiye hînbûn ku Abdullah Öcalan dê di nava komîteyê di pozisyona taahhudê de be. Endama şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê û parlamentera wanê Pervîn Boldan diyar kir ku komîteya ku li gorî qanûna çarçoveyî hatiye avakirin dê civîna xwe ya yekem di 24 Tebaxê de li dar bixe û pêvajoya avakirina komîteyên binî dê di vê civînê de dest pê bike. û hadomand yek ji van komîteyan dê komîteya bêçekkirin û siyasetkirinê be û Birêz Öcalan jî dê endam be. Her wiha hate gotin ku pêvajo dê bi mîkanîzmeya sête tasdîqkirin, teîd û taahhud berdewam bike. Hate hînbûn ku Abdullah Öcalan dê di vê qonaxê de di rewşa pêbendbûnê de be. Tê payîn ku jêr komîteya bêçekkirin û siyasetkirinê ji her wezaret û saziyeke ku di desteya çavdêrîkirin, koordînasyon û bi cih anînê de hatine pêşbînîkirin, nûnerek di nava xwe de bigire. Di derbarê pêvajiyê de bi vê rengî geşedanên nû her roj tên rojevê wê mêvanê me hebe em dixwazin vê mijarê binirxînin ji bo nirxandin û guftogirina rewşa dawiya pêvajiyê merheleya ku gihîştiye pêvajo ketiye qonaxeke girîng merheleyeke qirêtîk de ye piştî qanûna çarçove wê çil pêşiya pêvajiyê be em ê vana hanê bigirin dest parlamenterê Amediyê di dönema 24, 25 û 26 de siyasetmedar Altan Tan bi me re ye hûn bi xêr hatin bernameya me. Merhaba, xêra xwedê we be. Gelekî spas ji bo beşdariya we û bixwe jî di nava siyaseta Tirkiyeyê bi taybet di nava siyaseta Kurdan de xwedî rolek bû, xwedî rolekî we hebû dönemên berê de taybet 24, 25, 26 dönema 24, 25, 26 de û bixwe jî parlamenter bûn di nava siyaseta HDP ve BDP bû destpêkê pişra bû HDP û parlamenterî jî kiriye. Pêvajoya 2013 û 15 de û bixwe jî çûbûn Îmraliyê berê jî ev hewildanên çareseriyê hebûn. Ev qonaxa dawî ya ku derketî pêş hûn çawa dinirxînin gor ezbûnên ku we berê jî girtine? Ez gelek baş dibînim. Li serî de jî min destek da, yani ana jî ez destek didim. Çünkü ew wextê çek û silah çû, yani qediya ana ji hemû rojhilatê navîn de heta hemû dinyayê de ancak insan bi rêyekî demokratîk kare dexwaza xwe bigire, qezenç bike. Ew merhele jî merhelekî gelek baş e. Yani xwezî berî 10 sal, 20 sal, 30 sal çêbaye. Bes îro jî madem çêbûye em gihiştin ji wî qonaxê gerek em ê
baş bigrin. Yani her tişt emi bigrin û bidomîne. Ji ber vê havê ji îro pêv da eko ji çiyê denin yani gerîlayê PKK, eko li Ewropa denin yani sürgûnin yan jî kısım li hepsê denin, kısım wek min ew mahkemeyê wan dewam dike, mahkeme karar dayî û şandî Yargıtayê Türkiye yani mahkemeyê bilind şandiye ew jî dawayê wan ve hilweşînin ji ber vê havê li îro yani ew qonağekî merhelekî gelek baş em ê bidomînin yani ew dewam çîye rê demokratîk kanûnê bingehîkî yani kanûnê esasî kî nû û îro pêv da ji hemû rojhilatê navîn da yani Başur, Bakur, Rojhilat, Rojava yani Türkiye, Suriye, Irak, İran tekilî baş bi û hev. Belê. Birêz altantan Abdullah Öcalan di hemû hevdîtinên xwe de dibêje bi taybet ji not û ziyan ve hîn ji dönema Turgut Özal ve her hewildan hebû ku em vê mijarê di mijara bi taybet bingeha siyasî de bingehekî hiqûqî de çareser bikin lê mixabin dibêje çareseriyek ji bo wê çê nebû hewildanên ku hatin pêşxistin jî her hatin têk birin niha ev mijar ku bi taybet bi qanûna çarçove ve gavekî destpêkê tê destgirtin aliyê rêxistinê jî her dibêje têrker nîne lê Abdullah Öcalan çi bêje divê mijarê de em ê wî esas bigirin û vê çawa digirin dest taybet ji aliyê ewlehiyê derbasî bingehekî hiqûqî dibe pirsgirêka Kurd giringiya wê çi ye divê mijarê de Ana ew qonağekî gelek rast e, baş e û giring e. Bes ew qonaq ne helkirina pirsgirêka Kurdayê Kurd e. Çünkü ew berdana çekir yani berdana silah ew merheleyê yek. û hemû ê ku çek xistin ew jî wêbê û ji heyatê xwe normal ji jiyana demokratîk da bi dewam dikin. Ew qonağekî yekemîn e. Qonağekî duyemîn ew merheleyê demokrasiyê helkirina pirsgirêkê Kurd bi rê demokratîk e yani ew gawa yekemîn tişkî dinê gawa duyemîn tişkî dinê. Gelek insan dibe belki her du gav jî yekê ne nexêr yani ew merhelekê berdana çekanê em merheleyê duyemîn jî gelek muhîm e gelek muhîm e çünkü ew dexwaza Kurda hîn neqediye. li gor ku tiştê ku hûn niha dibêjin merheleyên piştî vê wê hebin Belê yani ew merhele jî merheleyekî nû ye gelek yani siyasetmedarê zana yani tarih, siyaset, sosyoloji gelek Kurd gerek nas bikin ji ber wê havê gor bercewendiyê Kurda jî siyaset amade bikin. ku merheleyên piştî vê ku werin herî zêde ji bo ku ev pirsgirêka sed salî çareseriyekî bingehî ji bo wê bê de danîn divê çi bêkirin yani çi di wê derê de derkev pêş herî zêde Yani ew tabii ew jî ne paketekî yek parçayı. Yani gelek insan hissi hareket dikin. Yani dibêjin ya sedîset yan jî sıfır. Ew ne mümkün. Yani gav bi gav, merhale bi merhale, derece bi derece ancak ew mesela wê hal bibe. Ew jî merheleyekî yekemîn işte eku kîjan Kurd heye û ser vî meselê da li hepsê da, surgûnê da, nizanim mahkemeyê da birîndar bûyî. Yani birîndarî ne yek bi silah û bi kêrê. Birîndar bi gerek ew xelas bin. û şunda jî partiyekî demokratîk, partî, vakf, dernek yani hûn çi dibêjin cerîde, rojname wa her tişt ve hareket bikin. Ew merhelekî yekemîn kanûnê esasiyekî nû. Her partî dixwaze ana li Türkiye bes her yek jî dixwaze wî fikre wî cuda ye. Gor Kurda ew zimanê zikmahî
يعني پروردهی به زمان زکماهی تدریسات و آدو يمين او تعريف جنسيات يعني بزمان تركي دبيجن vatandaşlık tanımı yani tarife cinsiyeti Türkiye evji ve bu guher و piştraji ev nave gundeme çayeme nevaleme her tiş de gişkirine ev gerek ve gerek asli xwe gav bu gav vulo gav bu gav o entegrasyona Rojava yani bi Suri و Türkiye Irak yani Başur Herem-i Kürdistan jî gelek mühim ana ev cinsiyeti Türkiye karen bi cüzdana xwe yani bê pasaport û bê vîze karin dirin Gürcistan yani Georgia karin dirin Azerbaycan karin dirin Bosna Hersek ev jî yani çûnû hatina Herem-i Kürdistan yani Başur Irak Rojava Sûrî jî gelek gûlo bi ew jî destpêka entegrasyonê yani çawa eger tu karî serbest dirûtê ticaret, siyaset, tekilî, mêwantî, hevaltî, mirivtî xurt dibe. Ew jî gav bi gav entegrasyonê. Yani her çar perçe Kürdistan jî, Türkiye jî, ew dewletê Araba jî ve bibin heremekî, yani heremekî yek. Aynı tişt bi Ermenistan û bi Azerbaycan û bi Georgia yani Gürcistan re jî aynı rêdeyî ji ber vê havê derece bes herî mühim yekemîn kanûnê bingehîkî nû yê. Tişta ku me fêm kir mafê hiqûqiyê Kurdan divê ew ê ku ji destan yan ji dest wan hatî girtin wê gerek bê serrastkirin yan jî ew bê dayîn. Tişta ku anha mecnî Wê nas bikin yani. Yani heya îro gasp kirine, gasp. Yani standını û nedane ew jî ne yani bi xêra bavê kesî re. Yani ew heqin, hukûqê wê nas bikin. Yani bi kanûnê bingehîkî, kanûnê esasîkî nû wê nas bikin. Ez vê jî bipirsim niha hevdîtin tên kirin lê îmraliyê jî carna şande diçe hûn jî bi xwe berê jî çûbûn. Li gor nêrîna we ev hevdîtinên ku îmraliyê tên kirin yani şandeyên devletê jî dibêjin tê de hene cî de dûr da amade ne. Diyar el mahseyek heye hevdîtinên tên kirin. Ev çawa gerek bên destgirtin wekû li qadê dibêjin ya bi Kurdî em bi gotinekî Kurdî dibêjin ev dibe aliyê wê tekoşînê yani aliyê wê siyasî de tekoşînek li wir tê kirin duwan hevdîtina de ev derdikev pêş yani beramber hev. Hevdîtin gerek serbest bi, rahat bi. Yani vaktê ew hewdîtin rê hewdîtin yani bi imralî re vaktê teng bi siyaset jî teng dimiş. Ji ber vê havê ew rê gerek wekin tekilî çûnû hatin gerek serbest bi rahat bi. Ez vê jî dixwazim bipirsim ji bo hevdîtinên endamên şandeya îmraliyê ya Dem Partî herî dawî bi 25 rojnamevanan re civîne girtibûn gotibûn êdî wê rê vebe rojnamevan rewşenbîr siyasetmedarên ku dixwazin biçin wê karibin hevdîtinê bikin. Ji bo we jî eger daxwazek bêkirin ji aliyê Abdullah Öcalan ve yan jî hûn bi xwe bixwazin divê mijarê de û ji bo pêvajoyê û min berê jî hûn bi ezmûnin û bi xwe jî çûbûn ve hevdîtin jî kiribû hewldan û ketina navê yan divên pêvajoyê de ku hûn bêjin para xwe em ê di vî şêwazî de têxine. Berê jî ez çûm îmralı yani berê 13 sal yani 2013 de ez çûm. Me 3 saat qise kir. Îro jî ew tekilî farz yani mühim çünkü gelek rûberû insan li hewdûra fêm bike. Yani tamam ana nivîsandin heye, xeber heye, mektûb heye, nizanim ew tişta henin bes rûberû ew her tişt gerek insan nîqaş bike, münazara bike
Çünkü ev merhaleyeki gelek nuh. Yani ana Serok Cumhur Tayyip Erdoğan jidibêjî, Devlet Bahçeli jidibêjî, ana Türkiye ketiği merhaleyeki nuh. Yani eğer rast dibêjin, bunu dibêjin. Yani merhaleyeki nuh, ev merhaleyeki nuh çiye? İşte Serok Cumhur yani Komar, Brest Tayyip Erdoğan dibêjî ittifaka Türk, Kürt ve Arabı. O gelan yani çıka gel hey mezhep, ol, din vesaire gerekli roşlat-ı navinde yani hereme mede ittifak-eki nuh ve eme çe bikin o hurt bikin. İşber ve havi tekili gelek mühim. Yani ev tişt ev kas gelek mühim u grink bi telefon ra bi mektub ra çe nabe. Yani gerek tekili serbest bi münazara em dibêjin bi zimanê Erebî münazarayê bi Kurdî çiyê nizanim yani em ê nîqaş bikin. Li hewdûra nîqaş bikin û tesîs bikin. Ji ber vê havê tekilî şartı, farzı Abdullah Öcalan jî wilo dixwaze yani dibêje gerek ez qise bikim, münazara bikim, sohbet bikim ve inşallah ew rêjî yani müddetekî zimanekî nûh de wê wekin. Ji bo ev gavên dawiyê ku bi taybet ez xwazim wê jî bipirsim, dibêjim wê bi biryara me gekê ku piştî tespît kir, teyîd kir tasfiye yani jî wisa li gor xwe dinirxînin ku dibêjin wê tasfiye yan jî fesihkirina pekekî ku çêbû şûn de bêçekkirin yan jî çekberdan ku ew jî hat tespîtkirin wê raporekê bidin Serokkomar. Belê. Piştî wê Serokkomar bêje tamam êdî veger yan jî gavên piştî wê. Hûn vê çawa digirin ez di demek nêzik de wê ev merhale çê bibe? Yani ev heviya min yani ümida min inşallah ve çebibi. Yani müddeteki nezde. Yani ev belki düme belki seme. Çünkü gerek müdahaleyi yani ana ev müdahaleyi İsrail heye, Amerika heye, İran heye yani müdahil pırı. İşber bir havi çıka insan zu hareket bike ev kas rastı başı gor ditinamın yani inşallah bi müddeteki düme seme inşallah ve bikin. Başe em gelekî spas dikin divê derbarê de hûn tevlî veşana me bûn Birêz Altantan Amin. siyasetmedar parlamenterê dönema Belê. 24, 25 û 26 yê Amedê bû. Gelek Evet, spas belê. ji bo tevlî bûnewê. Sağ olun, ehlen. Ehlen.